Malpirtûk kemanjenê piçûk Eleanor Porter Weşanxaneya Aram. Romana Eleanor Porter a bi navê Kemanjenê Piçûk bi wergera Aynur Ilı ji Weşanxaneya Aramê derket. Eleanor Porter di sala 1868 de li Amerîkayê jî dayîk bû. Porter demeke dirêj li konservatwara li New Englandê perwerdehiya şanê wergirtiye. Di destpêkê de bi kurteçîrokan destbinivîsê kiriye û paşê jî roman nivîsandiye. Bi berhemên xwe yên xweşbîn, şên û aliyêwanê fêrker li hemû dinyayê tê nasîn. Romanên wê yên herî navdar Pollyanna û Kemanjenê Piçûk e. Nivîskara Emerîkî Eleanor Porter romana Kemanjenê Piçûk di sala 1916 de nivîsiye. David kurê kemanjanekî navdarê cîhanê ye. Piştî hevjîna wî dimire, tevî kurê xwe ji holê win dadibe. Bavê David wî dibe cihekî ku mirov lê tune ne. Wî li nav xwezayê mezin dike. Xweşiyên jiyanê yên rasteqîn, çiyaya, dar, kulîlk û heywanan li ber dilê wî xweş dike. Rê wî dema ku alavên wan dihatin berhevkirin, cara dawî li odeyên xwe nêrîn. Çente û kemanên wan hatin barkirin û di hênîkahiya destê sibeyê de ketin rê. David cara dawî got: Bavo, deka em neçin, em li vê derê bimînin. Divê em biçin David, haydi bilezîne. Û zilam ji girên şîn ber bi rojava ve dest bi meşê kir. Xeçerêk bi zorê dihatin dîtin. Lêbelê kesekî ku carekê wê bibîne jî zû bi zû wê winda nedikir. Piştî demeke Kurd daristan wan xist nav xwe û wan dorpêç kir. Civîk li ser serên wan dikirin vîçevîç. Li aliyekî din jî kaniyekî piçûk diherikî. Li cihekî dûr tîrêjên rojê li jora daran bi hev re dilîstin. David bi dilşahî lotik davêt û dimeşiya. Lewra civîk, dar, cem, vîçevîça aferîdeyên piçûk ev hemû dostên wî bûn. Davidê ku ji mirovan ji hemû xirabiyan û gunehan dûr mezin dibe, bi mirina bavê xwe bi tenê dimîne. Ditirse û serê wî tev li hev dibe. Dizane ku wê careke din bavê xwe qet nebîne. Êdî ji xeynî kemana wî tu tiştekî wî tune ye. Radibe ser xwe, kemana xwe hildide û ji çewlikê ber bi rêya ku beriya rojekê ew û bavê xwe tê de hatibûn ve diçe. David di demsala zivistanê de bi kemana xwe gelek newayên xweş keşif kir. Ew newa li ser heskirin û başiya ku her derî wî daye ber xwe û paşê jî li ser berfa salê ewil bû. Strana xwe ya dawî ji strîtrê re ku bi çîkûsiya xwe dihat naskirin lê dixistin. Lêbelê çi feyde? Zilam îfade kir ku ji stranê tu tiştek fêm nekiriye. Ma hûn nabînin kulîlkên dara hirmiye. Ji ber ku we dar jê nekiriye û nekuştiye, malavayiya we dikin. Kulîlkên dara hirmiye? Kurê min di vê demsalê de çi karê kulîlkan dara hirmiye heye? Te kulîlk li ku dîtine? Vane li dora me ne? Ê baş e lê ew hebên berfê ne? Xezînaya herî mezin a Kemanjenê Piçûk kemana wî ye. Rûkeniya xwe ti car winda nake û bandor li ser jiyana hemû hevalên derdora xwe dike.